نەگری وێ ئەڤ ژی هەرێ نەوێ نەبیرا خۆ ڕۆژێن بەرێ ji xwe dûr bigire bêhna keder da tu nebê ji niha beter. Eger tu xwe bibihîzî xemgîn zeman her carî lezgîn wê biqulibê ev rewş pêşewerê li me bibê xweş. Li kesî neke micêz her tişt bi dor û rêz wê vebin rojê bi şeng zanim wê derbas bin ev demê teng. Bêhnekê bike tebat li ser karê xwe bike xebat. Kêliya te xem ji xwe da birîn tê bibînî rojê zêrîn.